Careke din ez ê têkevime riya Erxeniyê û ji wir ber bi Maden û Elazîzê ve biçim. Belê ez ji Erxenî derketim û niha ber bi Madenê ve xwe berdidim. Hindik maye qenderê 14-15 kîlometre ji Madenê re maye. Ez ji van ciyê şil ditirsim bi rastî. Yanî bûz be motor mirov nikare biseknîne. Yanî ev mehê çile ne mehê ku mirov bi motor derkeve rê lê wala ku ez dernekevim jî bêhna min dernakeve hedana min nabe. Belê êdî ev der sînorê Amed û Elezîzê ye. Me Amed xelas kir em ketin sînorê Elezîzê. Belê rojeke waye dîsa tavê serê xwe derxist ji ber wê rojeke xweş e. Belê ez hatim tabelaya madenê we xuya kir. Navçeya madenê hûn dibînin wisa di vir de hema di vî çiyayî de hatiye avakirin. Çare yekem ez dikevime nava madenê. Yanî tim di ber re diçûm û hatime û cîkî saf xweşiya min çûye. Cîkî xweş e. Ka em binêrin çawa ye, nava wê çawa ye. Ev navçe navçeyeke dîrokî ye aslinde. Yanî tê gotin ev kanên madena baqir yanî beriya mîladê bi 2000 sal dema mîtaniya wan de hatiye dîtin. Lê di salên 2000î de dibêjin ku Hûrî li virê jiyane. Piştî wê di salên beriya mîladê 400î de. Mîtanî jiyane, piştî wan Roma bûye serdeşt, piştre Selçûqî, piştre Ebasî û Sefewî û Osmanî yanî bi vî awayî ev navçeya dîrokî ji beriya mîladê û heyanî îro hebûye. Merheba. Belê. Bide ev der mesela bûzin hê. Navçeyeke xweş e nosa. Nerê ez niha wisa di vir re derdikevim jor. Ji wir ez dixwazim çend wêneyên navçeyê bikişînim. Herhalde la rast dimeşim. Ne duriyeke şaşteme yani. Meriv li vir bişanta heta jêr nasekine. Şemberê kadbînin. Belê ev der navçeya Madenê ye. Ev navçeyeke dîrokî ye. Dîroka wê heyanî Hûriya û Mîtaniya diçe û tê gotin Baqirê yekem di dîrokê de jî li vê derê hatiye dîtin. Beriya mîladê bi 2000 sal tê gotin. Pişt birê avahiyên nû hatine çêkirin. Cêkî xweş û navçeyeke piçûk û şêrîn û dîrokî. Ji bo vir jî dibêjin cihê sînemaya dîrokî ye kevn e. Li weşiyayê niha ev der ew der ji xwe dibînin cih madenên bakir kanên bakir in. Ez ê çekî dijî biçim meşim bi jor ve. Li hemberî kuleyeke saetê heye. Tê gotin ku ji dema Sultan Abdulhamîd ve hatiye çêkirin û ew kule û kuleya Îzmîrê heman kule ne. Di heman demê de heman serdemê de hatine çêkirin. Çêk wisa şêrînê xweş. Ev paşiya wê jî Tev çiya wisa çiyekî asê ye. Belê ez li Madenê bûm, hinekî geriyam, ez niha ez ê riya xwe berdewam bikim. Eyvallah sağ olasın. Ha şuradan çıkarım. Evet çıkarım. Hadi kolay gelsin iyi bak kendine biz. Tamam. Belezi hinek gidin. Bi çimka. Li van ciya meriv bisekine êdî na wala ez nikarim bidim ber çavê xwe. Çunkî hema got tu firên bigirî çû. Bi vî awayî binêrim eger vir de çûyîn hebe erê ev der hine xweştir e. Belê gavek berê min ev der ji hember ve kişandin. Çîkî xweş e ne wisa? Merhaba, merhaba. Êdî ber dihele û ev av jî di van dira re xwe berdide jêr. Ez jî hildikişim jor. Allah'ın hayatı evdir. Nizanim ev rê di cîkî de dadikeve an danakeve hema wisa ketime û diçim. Belê demek li gorî ev erebe diçe ev rê jî dadikeve. Ez jî didima pey û a sekinê. Ev der goristan. Çima tu sekinî? Çima tu hatî? Çima te li tûtûkê da, qorne da? Di vir de nizam dakevim, danekevim, hûn dibê çi? Dakevim. Ê de heyt. Muza saf. Ya Allah. Ev Xwedê ev der dadikeve lê ev der jî milê din ê madenê ye. Ez ne bawerim di vir re dakevim. Ji ber wê ez ê careke din ew rê hatime tê re biçim çunkî qe nebe ew rê tê de bûz tune bû. Ez di heman riyê de digerim çunkî ev rê piçek wek min got paqijtir bû. Di ciyê wisa de ku ev kûçik bidine pey meriv. Xwedê meriv wê teqez qeza bike. Baş e kûçikê madenê efendî ne. Berê ez wisa li vir sekinîm rengînî xweş hene min got ez hinek dron bifirînim nizam wê çawa bibe ama ez niha Mesela di vê kêliyê de trên derbas bû û da dîmenekî saf xweş mirov dikaribû bikişîne û were parve bike. Ji kerema xwe eger li xweşiya we biçe vê vîdeoyê biecibînin û parve bikin û her wiha li binê jî şîrove binivîsin. Pêşniyariyê we hebin, rexneyê we hebin di derbarê vîdeoyê de hûn dikarin bikin. Qenderê ku derfetên min hebin ez dikarim Serrast bikim eger kêmasî hebin. De baş e, niha li xwe baş binêrin ez ê êdî ber bi Amedê ve vegerim. Niha saet derdora 4 û nîva ye fîlan e. Berî reş dikeve erdê. Ez ê bigihîjim Amedê hêvî dikim. De hedê li xwe miqate bin heya vîdeoyeke din bi xatirê we.